مروف ji nexşên li ser bedena hev dinasin evîn, daxwaz û tirsên xwe. Nexşên li ser bedena mirov dibin deq û her deqek bi wateya xwe ya xweser dibe nasnameya mirovan. Ger welkolanekê an jî li dîlanekê jinekî ku li ser rûyê wî deq hene bibînin, kerem bikin hûn bi xêr hatin Kurdistanê. Li erd û ezmanan hil nayê evîn. Hêza wê derî ve dike ji dil re. Dil digerîne di aramiya bayekî nermik ê biharê de. Baweriyek dipêçe dil. Zîl dide di dilê mirovan de. Roj bi roj qayîm dibin rayên baweriyekê. Bedena mirov dibe erdnîgariya evîna dilekî. Li erdnîgariyekê mirov dil dikevin xwezayê. Her parçeyekî xwezayê bi wate dibe. Her wateyek li ser bedena mirov şîn dibe. Kurdistan yek ji welatan e ku bi taybetiyeke çanda xwe balê dikişîne ser xwe û her taybetiyên hemû mirovan ji hev diguherîne. Jinên Kurdistanî bi şiklên deqên xwe yên cûr bi cûr kolanan dixemilînin. Çîroka her şiklekî û wateya wan ji hev cudatir e. Lê her deqeke li ser bedena jineke Kurd didin pey çîrokên cuda û bala mirovan dikişînin ser çîrokên xwe. Rengên welat di vê beşa xwe de wê bibe bajarên qedîmiyên Kurdistanê û deqa li ser bedenan. Bi taybet jî li ser bedena jinan bi we bide nasîn. Deqên ku li gelek bajarên Kurdistanê dibin nîşaneya çanda Kurdan, xwedî dîrokeke qedîmin. Berê Zayînê di sed sala pêncemîn de şopên deqan li welatên Afrika û Amerîkaya başûr hatine dîtin. Piştî vê dîrokê li Awstrûya, İtalya, Mezopotamya, Yunanistan, Çîn û Zelandaya nû jî çanda deqan di nav civakê de berbelav bûye. Wexta mirov li dîroka çanda deqan dinêre, mirov dikare bibêje ku berî sedema ku nivîs were keşifkirin, ev çand wekî nivîsê hatiye bikaranîn. Di derbarê çanda deqan de li dîrokê de cara yekem di sed sala şeşemîn de Amidenos Astiosê bi tibbê re eleqedar di pirtûka xwe ya bi navê Medica Artis Principies de behsa deqan kiriye. Di pirtûkê de alavên ku di çêkirina deqan de tên bikaranîn û çêkirina wan hatiye nivîsandin. Deqên li ser bedena mirovan ji dîrokê heta roja me bûne sembolên bawerî, evîn û bereketê. Di her şiklekî deqan de wateyeke cuda heye. Berî ku em behsa wateya şeklên deqan bikin, divê pêşî em li amadekirin û çêkirina deqan binêrin. Wek tê zanîn deq li ser çermê laş tê çêkirin û ger bi şêwazê bere were çêkirin heta bi hetayê ji cihê hatiye neqişkirin dernakeve. Ji ber ku taybetiyên çêkirina deqê heye û ev yek wek nîşaneye ji bo mirovan. Di destpêkê de şîrê dayîkan dixin nava teniyê û distirihin.
Bi taybetî jî şîrên dayîkên ku zarokên keç dimêjînin tê bikaranîn. Di derbarê vê yekê de hin nîqaş hene. Ji hin aliyan ve tê gotin ku şîrê dayîkên ku kurekan şîr didin hinekî tîr e, ji ber wê yekê bikêr nayê. Lê di hin çavkaniyan de jî tê gotin ku ji ber ku zarokên keç wekî nîşaneya welidandina jinê ne, şîrên zarokên keç tê bikaranîn. Piştî ku şîr û tenî tê tevdan, pêşî şeklê ku tê xwastin li ser dest û rû û an jî lingên mirovan tê xezkirin. Cihên xezkirî yek bi yek bi derziyê tên kutan. Di vir de ya girîng ew e ku cihê ku derzî lê dikeve divê xwîn jê were. Wexta ku xwîn jê hat, cihê xwînê bi wê tişta ku hate amadekirin ve tijî dibe. Her çi qas vegotina vê yekê pir hêsan be jî, ev pêvajo ne ew qasê hêsan e. Têra xwe canê mirov diêşîne. Carinan mirov ta digire û dikeve nav nivînan. Lê li gel vê yekê jî watedayîna deqan girîngtir tê dîtin û bi sed salane kevneşopî bi vî awayî berdewam dike. Piştî ku deq li ser beden hate kutan, bi çend rojekî cihê deqê hêdî hêdî qalkê xwe diavêje û şeklê deqê derdikeve holê. Li Kurdistanê bi piranî kevneşopiya deqan li bajarên Riha, Mêrdîn û Amedê berdewam dike. Jinên li van bajarên kevnar dev ji vê çandê bernadin û fêrî nifşên nû jî dikin. Çawa dest pê kir ez ewlê ya bêjim, li mal bûn û wa pir bala min dikişand. Mîsal ez diçûm dawet maweta wa pîrmîrê me bir çenga wan bi destê wan eniya wan hebû wa pir bala min dikişand. û min jî mal çaqa min dixwast me ewlî bi qelemê xêz dikir wa du sê rojan ku ser çavê wan dima û vê deyê min got çima ez çê nakim û wisa wek simyaciya deneme yanılma wisa çêkirê û sê çara jê neçû malbatê nizanim çêkir bi ewlî. Sê çara jê neçû vê dayê min dî dayikam hat got Fatê got çima vê qrameta vê cere jê naçim got nê wela min deq çêkirî. Ewlî xeyidî got ma tu pîrî got berê pîra çê dikirê got nihaka çima tu çê dikir jê jî nare got tê poşman bi vir divê de min got poşman nabû û hînê ez poşman nebû pir kêfa min jê re tê. û vê dawê qîzê gundê me dît got em jî dixwazin. û ê destê xwe çêkirê, ê dîsa ser çavê xwe wan çêkirê, ê nigmîgê xwe çêkirê û bi wan dest pê kir û dawê ez hatim Amedê û heval mevalê me dît bala wan jî kişand û wan jî xwast, wan jî çêkirê. Yanî ev çanda me ez dixwazim berdewam bike. Çünkü dike jê here yanî kesê dî wek berê deqa çê nake ya jî bi usûlê berê çê nake. Ev yanî ez naxwazim çanda me wan da bibe û heta ku destê min tê ez jî berdewam dikim. Her çi qas di roja me de wateya çêkirina deqan hinekî hatibe guhertin jî gelek wateyên girîng ên vê kevneşopiyê hene.
کەسێن ku dîroka deqan baş lêkolîn nakin dibêjin ku jin ji bo xweşikbûnê deqan li ser bedena xwe qêz dikin. Lê di rastiyê de gelek çîrok û wateyên deqan hene. Li hin herêman tê dîtin ku jinan lêvên xwe bi deqan reş kirine. Li gor hin çavkaniyan berî İslamiyetê li bazarên Mekkeyê zilamekî xwestiye bi darê zorê jinekê maç bike. Jin birêxistin bûne û li dijî vêbûyerê li ser lêvên xwe deq çêkirine. Mirov dikare deqên li ser lêvan wekî berxwedan an jî serhildanekê jî şîrove bike. Bi piranî şeklên ku têne xêzkirin motîfa rojê ye. Li gor rîwayetan ew şikil sembola jîrbûn, zîrekbûn û dilovaniyê ye. Tê bawerkirin ku kesên vî şiklî çêkin wê axîretê neşewtin. Her wiha motîfên rojê û heyvê nîşaneyên daxwaza jiyaneke bêdawî ne jî. Motîfa ku dişibe xaçê bêhtir ji bo nezerê ango da ku çavên xerab ji ser mirovan rabin tê xêzkirin. Sê xalên ku li ser destên zarokên Kurd tên xêzkirin da ku mirin ji wan dûr bikeve tê çêkirin. Li ser gerdana hin jinan deqên darekê hene ku wekî dara jiyanê an jî wekî dara binemala mirov tê şîrovekirin. Bi vî şeklî tê xwestin ku destpêk û bi dawîbûna jiyanê were şîrovekirin. Ji bilî va şiklan gelek cûreyên din jî hene. Her çi qas li ser şeklên wan lêkolîn hatibin kirin jî hê jî hin cûreyên nepeniya xwe dihewînin hene. Pirî caran jinan da ku hêwî neyên ser wan li ser bedena xwe hin motîf deq kirine. Jinên ciwan ji bo şibandina xweşikiya xezalê carinan şeklên xezalê deq kirine. Wexta ku mirov ji alî wateyê ve kevneşopiya deqan binirxîne, mirov bi rehetî dikare bibêje ku bawerî û daxwazên xwe bi xwe re bi avayekî şêmber gerandine. Xurtbûna daxwaz û baweriyê hêviyek bi mirovan re çêkiriye. Ev hêvî bûne motîf û bedena mirovan xemilandine. Kevneşopiyeke kevnare li gel wateyên xwe yên girîng û balkêş a dîroka Kurdan, baweriya wan û hêviyên wan ên jiyanî digihîne heta roja me. Her çi qas di roja me de deq li piraniya cîhanê bi wateyên cûr bi cûr werin çêkirin jî, bingeha wan digihê deqan û motîfên deqan. Helbet di roja me de deqên ku li cîhanê têne çêkirin li gor her mirovekî xwedî wateyeke cuda ye. Heta dibe ku hin mirov tenê ji bo xweşikbûnê jî bedena xwe xêz bikin. Lê deqên li Kurdistanê tên çêkirin wekî kevneşopiyekê digihin nifşên nû.